Navê te bi xêr tu. Navê min Behiye ez ê vî gundî me gundê Aroşê em eşîra Qeşûran e. Hûn ser çava hatin wexta em hewe bînin em gelek bi qenalê hewe bi keyfa me bi hewe têt û em gelek bi tiştê xwe keyfxweş dibin. Hûn ser çava hatin ser ser hatin. Jiyanê hewe ser çi ce aborî hewe ser. Jiyana me li vêrê ser pazî em heywanê xwe yî pazî evî gundî berî pêşeş sala da sê 4000 pazê bû em zivistana li vêrê havîna min çine zozana meydanbelek zozana me ye û Em pazî xwe dikin, mêşa xwe dikin, hîvîna esil vê gundî heye, paz heye, jiyana me ser pazî ye. Ji xwe dema dinya dibi zivistan şîranî xweştir e. Belê. Bêje ez û hevalê xwe Qemerecî hatî hingivî hewê esîl em ê bixwîn deqine hem hêcet hem ticaret. Ne baş e ma. Belê gela lawa hûn ser çava hatin. Çendî gotinê te jî gundiya jî bistînî. Xwedê em gelek hewe keyfxweş dibin hûn ser çava hatin wexta em hewe dibînin û hûn urf û edetên miletî û gunda denê û hûn li gunda gerhin û hûn programê gunda em gelek hewe keyfxweş hûn ser çava hatin. Tu niho çi dikî vê dê? Ez ev eve dan ez ê kelêşim bo zivistanê bo sobê em dara sojin vêrê qewî ku min rîxay nasojin xaniyê di vêrê yê daran e berê doğalgaz şivî şehranî ne û tiştê tu nîn hema dar û em dara tînin. Birace Cizîra Botan ji xwe dinya germ e zîde nesar e. Lê gelên malbat jî em wê dê kumirê dişewitînin. Hûrî dar wey te dest me nakevin em bişewitînin. Wela li vêrê hindek kumir ji nav dara sojê hema dar li vêrê bo me sanahîtir e. Kumir xanî piçikê ew ê dikin kirlî dikin em dara sojin dara dibê zarar in. Mane gelek xweş e û tu gelek sax bî û em spasiya te dikî û tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Em jî gelek spasiya hûn gelek bi xêr hatin ser serê me hatin ser çave hatin û Em gel hev keyfxweş dibin. Û kek kuçê hovînê bo vî kodînê te dorê xwe hî hovînê te yê çadir jî kî û te yê birîr jî û te yê danî ser hev dijî ne Hazir kî bo zivistanê belê bo sê çar Te tu pîva aciz nebî yanî. Belê belê me îna ne qayda sol. Çend ton dor tî hene bêdê? Çar pênc ton hene? Sê çar tonek tê hene. Terek terek du ton sê ton tê hene. Tu hûrê hovîna hazir dikî. Belê belê. Heta zivistanê de qene tu aciz nebî. Belê belê em îna qayda sobê de em pê ve aciz nebin. De bila tu sax bî spasiya te dikê tu her hebî. Hûn jî gelek bi xêr hatin ser çava hatin em gelek we keyfxweş in. Sax bî spas. Gay fel tu bêde çi çi karê dikî Xwedê quwetê bide te. Rehme li dey bavê te Xwedê şewe razî bît gelek memnûn. Xwedê em jî hevîrê xwe dikin tanûra xwe hilê dikin nanê xwe dipêjin. Xwedê silametiyê bide te. Xwedê ji te razî bît. Bes tu dibêjî tu dibêjî lê tu nopêjî. Te li destê xwe dane ser hevdu te vede wey axayê tu destê xwe dî tanîrê. Xwişka me hemî karê dikî tu dibîjî em çê dikî. Me ne harî dikim û ez jî harî dikim û me harî girkê çêkirine û em ê harî dipêjin û ya şinû tavê tê. Me ne aha ve pîş berê dînin me no tu sala ce xwe didî agirî. Tu tu karê tu dikî em nabînî. Em jî bêjin fesadiyê bikî ku hûn tapirapê şev nayînî ser tanîrê. Ne ne. Saeta nî hin ca fesadî dibe em ê vê ca fesadiyê bikî. Na wala em jin tiyê tekin em şivê xwe hê tek. Ez negot ez ji hûn bikenin yanî hevalê me temaşe bike bikenin. Xwedê quwetê bide te navê te bi xêr. Memnûn Xwedê ji te razî. Navê min Hatîce. Xwişka Hatîce destê te sax be tu her hebî. Xwedê ji te razî bî gelek sax bî. Nan çêkirin zehmet e ne zehmet e? Xwedê xweş e ne zehmet e. Zewqê du elgirin. Vî çilê zivistanê nanê tanûrê tu ji malê re çêdikî destê hewe sax be Xwedê Teala wey dilê hewe çêke. Kerem ke nanê bixwe. Mêvanên hêja maşallah nanê xwişka min. Min gelê nanên tanûrê dîtine lê wayê xwişka xwe mezin û taze min nedîtiye hevalê hêja. Maşallah ji Xwedê re çi taze çêkiye destê te sax be tu her dem xêr û xweşiyê de bî xwişka min ezîz û delal. Temaşevanê hêja em dengê Botan bakurê Botanê gundê Arûş girêdaya Quleban û Şirnexa Rengîn Em ne wey ez bîje hewe malbat ya xwe ne. Ve çend sal e em vê malbatê her dem em biçî Colemêrgê, em biçîn Wanê, em ço ya venexwî, em ser giranê dê em naborîn. Û tu ji xwe ji temaşevanan re bidî naskirin malbatê em gelek keyfxweşî û kerem ke. Ez Mehmet Tahir im. Navê min Mehmet Tahir e, ez kurê Hecî Naîf im. Ev e gundê me ye dibêne Aroşê. Em nêzîkî 200 malan e. Qet yê biyanî nav me de nîne. Em hemî aîd me, em hemî siwadî me hemiya berk e. Bapîrê me hemiya êk e. Ev e em bapîrê me digotî Çolî. Heşt kur hebûn. Em ev gunde hemî bi dû ve heşta kevtîn. Îca her aîle hindekê gele boş bûn, hindekê kêm bûn. Hima em dîsa ve jî hemî êk in. Li bakurê Botanê de çend gundên qeşûrî hene? Tu ji me re yek wek bijî. Yê di qeşûra, yê di me bi xwe hayê di qeşûra eşîreta me 13 gund in. Tu bi ku ji me re we bijî em gelê kêf. Yê gund yê gundê me ha ve gundê me eve Aroşê. Eve Elemûnê, eve Şîvrezanê, eve Geremûsê, eve Bêrmanê, eve Dûlê, eve Aşûtê, eve Çemka, eve Zawîte, eve Minyanişê, eve Velhasil ha ve gundên me yê Qeşûra eve hemî ne. Yên te bîro te ev in. E, eve ne. Eve. Çend hezar in yanî seyejmar heve eşîr qeşîra olarak çend insan notî hene yanî kêm zîde yanî hezar kêm zîde yanî. Xwedî hema hezar kêm zîde qeşûra bêje çend 10,000 tê hene. Îca ceka an hindek kêm an zêde bin. Belkû zêde jî bin an kêm jî bin. 10,000 tê hene. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin? Behîca. Xwişka Behîca halê te, rewşa te çawa ne? Xwedê şewa razî bê hûn gelek bi xêr hatin ser serê min. Halê hev çi ye hûn baş in? Tu sax bî spasê te kir. Vî çilê kanînê, vê berf û baranê jiyan çawa dimeşê? Xwedê jiya me ho ye, berf û baran e û cemed e, dinya sar e û jiyana me ho ye. Em zarokê xwe xweyî dikin û em li vê rê em ho geçimîş dikin. Tu ji her dem ji vî gundê tu tu kî? Belê, ez ji vî gundî me. Belê. Yani tu jî qeşûrî yani. E wala ez qeşûrî me. Tu kî malbatê yî tu kî milet? Ez kiça Yasîn im. Ser çava xwişka me. Bica zivistan xweykirina zarok û ya peza ya mêvana zivistana xweş e, havîna an bihara an pehîza. Xwedê bihara xweştir ye. Erê wala bihara xweştir ye. Zivistana sar e, sobe ne, dar in û hima jiyana me ew e. Bihara hûn çi karê dikîn? Xwedê bihara jî bizinî çine bêra û spiyatî û palehiyê û hima hotkene. Erê wala. Tu diçî zoma tu jî çî Wala ez bi xwe naçim bes yên me çin yê di gundê me çin e. Zozana pazî dibin û spiyatî xwe li wêrê çêdikin û têne ve. Tu naçî seyranê jî, tu naçî êj jî. Na wala ez naçim êj jî. Nexwe xanima mal de ye, tu ji mal dernakevî nexwe. Erê wala. Ne waya? Erê wala. Ê dayikên me, xwişkên me hecî temaşe bike bijî xwe ji em şûna xwişka behîca bî em ji mal derneketa. Xwedê şewa razî bî na wala xwedê hima em dernakevin em ê li malê erê wala hûn jî gelek bi xêr hatin ser serê min. Spasiya hewe dikem gelek bi xêr hatin ser serê ser çavên. Birayê Mecîdê Hisên, jiyana te çawa dimeşê? Tu Jîna me Xwedê jîna me hema Yehowa ye. Em rêncber in. Bixwinde kewala Xwedan dikin. Kewal jî piçekî piçekî ma me neşa Xwedan kin. Êdî kes Xwedan nake. Jîna me nîne. Dolas çon bi dînayê kevtin. Çon bi xwe digerin şol bi xwe dikin. Em neşên pazû hêdî Xwedan kin û em ji me navê befrê re mîne dûyê. Tola jî çone Diyarbekirê, çone Enqerê, çone Stenbolê bi xwe şol dikin û em ji me rûj nexwarin vîrê. Hema dara tene sobê pişta xwe dene sobê palin de. Dar hene ne wene dar. Darê tene e sondname dar ve kumirê em nasoşin û û gundekî boş e nêzî 170 malan e boş in. Erê Xwedê. Em erzaqê bi xwe tînin, rêkê me xweş in, vedikin, hikûmet riya vedike, çi ne Cizîrê tînin, çi ne Hekarê bi xwe tînin, çi ne Çuxurdê li ver de bi xwe şol dikin, tînin. Erê Xwedê. Tu xwe bes betal yanî gunda tu çi karê bikî nînî yanî. Ez xwe betal me çi şola nake. Tu nexwe axayê vê de yî. Tu betal î, tu îşî nakî û elhemdullah sopa te ji ya dane. Eyalên min hey biçûkê min ê cuda bûn. Êkê li min ew şolê ket. Ereba me vel derê malê gava zewca me çi merdekî. Erê Xwedê. Tu em pêtir ve çend sal e vî gundê de te emir kirî. Ihtimala 80 sala li vî gundê me emrê kirî. 80 sal. Erê wala. Hûn ewilî çend mal bi vî gundê de? Ewilî bîra min tê tine em 10 mal bûn. 10 mal bûn. Eh. Ê dekî biyanî bûn evê dî hema mirovên me bi xwe bûn. Bes hûn jî hemî jî eynî malbat in ne waya? Hemî eynî malbat in hemî eyalê çolîn heşt bira bûn. Belê. Hemî yê tuan e. Erê wala. Nebilo em spasî hewe dikî, tu gelê sax bî, tu her hebî. Çi de jo çakê vexwen? Tu sax bî, em spasî hewe dikî. Em vê gavê? Em jî digerin kolana, deşta, setanya, secûniya, em her dê digerin. Erdê xweş de, hûn ê li erdê xweş de li cizîrê xweş e, pal de ne befr e, ne niqte ye. Em ê navê befrê de fetisîn ver de. Welê jî em qesta ew germî û insanetî û misafirperwerî û dewlemendî û. Hejîkirin hewa eşî û qeşî em qesta hewa dikî welê jî. Her çiqas germ jî bi em dîsa qesta insanetî û camêriya hewa dikîn. A Xwedê kêma şawe neke ji qenca xwe hûn nedibêjin. Baş e qeşo miletî gelê baş e qeşo ya. Bê teşqele ne, bê fesad û nexweşî ne. Birê Hecî Nûrî Xwedê quwetê bide. Tu kî milet î, tu kî dê. Ez ji Qeşûra me, ez ji gundê Aroşê me, ez ji mala Çolî me. Bapîrê me Çolî bû, piştîngê babê me Şahbaz bû, ê çûne rehma Xwedê. Ve çend sal e tu vê gundê de? Xwedê ev e heftê nêzîkî 80 salan. Ev gund çend mal tê de ne? Xwedê ewil çend 12 mal bûn, vê gavê maşallah vê dibûne 200 mal tê hene. 200 tê hene. Se ejmara wa çend e yani çend insan vê de yaşamış jiyan dikiye? Di jiyana wa 500 in, 700 in, wê belav bûne dinyayê, wê çûne hêdî îdara me nayê, ne çi gund e. Em pîviya hidûdî ve me hende qaçaxçetî arê şiwarê çi dikir. De ka Xwedê selametiyê bide. Tu niho çi îşê dikî, tu çi karê dikî? Ez vê gavê ez ê yaşlî bûyim, ez ê pîr bûyim, hinde va dara ev darê kinêrê ez çiya bûm, halim kirim. Ez hema şifkê dikirim bi 10 milyona. Ez tînime vêrê li vê qewamî diçemînim, xwe pê mijûl dikim, alem bo xwe dikirîtin. Tu bes gopala çê dikî? Ez bes gopala çê dikim, benê ez hêdî şolê min. Çi dar Kupalê welê spehî û taze û law jî derdikeve. Çiş kinêrê lawtirî çênabîtin. Ev e darê kinêrê, darekî pîroz e. Heywanet pê zikê şî dibîtin, li bincikê we den tena dîsibît xolincê. Darê kenar yanî derman e, şîfa e. Şifa jî. Sivik e jî. Sivik e jî. Bo marî jî mar ji ber xilas nabît. Newe? We dibêjin. Peki çi û çi dibe ku pal darên tu bikarî ji me re bêjî? Xwedî darê hemî dar darê di rû erdê re tar hebît rabîtin hemî dar dibîte gopal. Hinekî heyê xilole ye ev ê ji bî hejîrê wî ew çênabît bî cîzê bes evê diyê dêm mazye dîndar e bahî ve benavî ye ve hemî çê dibîtin. Goz dibe ku pal? Goz ne nabîte gopalê xilole ye. Simaq dibe ku pal? Simaq no ew jî xilole nabîte gopal. Sondar dibe ku pal? Sondar kîşk e? Ew milê pêtê milê bakurê botanê gabarê heye. Ew li rexê me nîne. Spîndar dibe ku pal? Nexêr spîndar jî nabîte gopal. Mû taze germ bike biqelîne. Ne bêje eva min deng ne sar avêt amanî da tanakey da dikelîne. Tu avê de dikelînî ba. Îca hinekî rast bît em dermanî tê den û cadî çê dike neve ew. Hindek jî çilê nayên hima law çê dibin û. Belê. Yanî em çiş simaqê û gozê û spîndorê bikî nabe gopal. Na na nabîte gopal na wala nabine gopal. Ez bijî tu nizanî çê kî motoze germ bike biqelîne. Hema ez bes kinêrê çê dikem evê dî jî çê dibin hindekî dibênê darekî hoy ew e. Binê hel helok yê tu jî spehî çê dibin li şer li şernexê nav rexê goya çê dikin. Xwedê Miheme hebî ew jî sêcîcê goya çû rehmetê wî jî kupol çê dikir. Cargê min gotê tu kupol spîndar nabe kupol. Got nabe kupol. Dîsa holê ez ser de çû got nabe kupol. Min got min toze germ bike biqelîne got li her robe ez bên min çêkî jî ez ê te va bişkênim. Pêca baş bî sebra te heye lê yo wî tu nebî. Em jî hûlî ser de dihatî ji xwe ez ji xwe dizanî nabe kupol. Pêca me got belkî em te aciz bikî tu aciz nebî. Ne babo ne ala ez aciz nabim hanî nebîte gopal nabîte gopal. Ez gelekî min şolet kir dinyayê ve û her şolekî min Ez şor xila ez yaşlî bûm jî hema xwe babe mijûl kir. Xwedê selametiyê bide. Xwedê harîkar bîtin. Tu gelê sax bî îro me wextê te jî sa em lêborîna xwe ji te dixwazî. Ne ne çunî ne canê hewe sax bît hûn ser serê me hatin. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Ez Siwar gundê Aroşê gele bi xêr hatin ser serê me hatin ser çavê me hatin. Sax bî spas. Birayê Siwar tu her dem xêr û xweşiyê de bî ev çi li tu dikî te çi wextê kiriye û çi mehê te kiriye te hûrî kiriye dîs tu çi karê dikî bide tu ji me re temaşevana re bijî em gelek keyfxweş bî. Belê karê me xwedem çola heywanî dikin ev e havînê me biriye hîva xizîranê em ho dê ne serê zostanê em diben bo pazî. Hûn dêxîn dîs hûlî. Belê. Her dîzê hûlî Tu çend rojan hûn lê didî hûn dikarî welî çêkî yanî hûn çend karker yanî çend îşçî? Bila em di sê îşçî sê roja çar roja em çê dikin. Belê. Ev dîze heve çend rojo lê daye? Eve sê roja me lê daye. Sê rojo. Belê. Vece hûnê hûnê çawa bibin malê yanî hûn çawa çê? Em ho bikene kaş bena malê de ne pazî. Çawa dexe kaş? Belê aha me ho çêke. Belê. Aha ho çêke. Aha. Şixwe. Xwedê jiyara me ev ye. Pazê te çend hene? Xwedê 20 pazay me heye. 20 paz. Belê. Bijo ber vî zehmetê çebû hulî 20 paz hat hulî. Kile bena keyvedem mecbûr ke ku keme çi îş nîne çol nîne. Eda bilo ama kede helal e kede heywan xweyê kirinê paz xweyê kirinê kede helal û serferaziye û serbilindiye ye ne welye ma. Belê. Lê zehmetê wê heye be. Erê Xwedê zehmetê wê zaf heye. Pazên te zane nezane. Ne Xwedê hêja may me heke may bo zanayî. Belê. Yê korgehî yek jî neza. Nala çi nezayîne. Me xwe yek tinde jî zane biya me korgoy bi biroş qemercî xwe re be neza. Xwedê kî le çi nezayîne. Heke bila te ji xwe re vir be. Erê Tu sax bî Xwedê quwetê bide. Bêje hulê em ê çawa koş bikîn hû? Xweda min hekene girê den em ê ben bo xwarê. Ne waya. Belê. Bêje ji xwe berf e. Temaşevan hêja hûn dibînî berf e. Cemed e. Ji xwe ew xwe ji rûnê ser piştiyê xwe yê biçi li binê cehdê sekine. Li hey piştî roz biçi ambulans nexelet bi rût balansa wê yê roz biçi dûlê. Hey xele biçi biçi sewt bo debiya ya bî xwedê neke. Em ê niho ko jî bikî û ez ê biçi ser ez ê bêdê siwar jî bibe. Ji xwe birayê me siwar e. Navê wî lê em îro siwar nakî. Ez ê siwar bim. Hema le tu siwar bî. Belê. Temaşevanên hêja birayê me siwar hatiye dîzên çilo kirine piştî em dibijîn piştî ew dibijin koş. Ser vê berfehe û vê cemedê em ê bixişînî biçi binê dûlê. Birayê me qemercî çûye ser Piştî ge siwar bûye, ez jî çûme ser piştiyê dî, siwar me paya kiriye. Hema illa siwar e, navê wî jî siwar e, her demê siwar e. Ma hema illa siwar be. Me birayê xwe siwar paya kiriye, ew ê me hevsorê çîne yê dîza çilo neyê me û xwe temaşe bikin hêja û em ê biçin ya Allah û ya Xwedê. Ya bî pî qeza pî bela. Hey em bimirin jî heqê xwe li me helal kin. Dê. Em rê ketî belê. Xwedê kezebê min siwar diqetê. Siwar ez tiştî çêbe ez çawa xwe ez ez hirba bireve ez hirba bireve. Ya Rabbî tu tu rehimî û tu delîlî ya Rabbî. Dê. Xwedê çû hevalno. Birêj birê Xwedê ez tirsê birayê qemerecî tu tirsê an tu natirsê. Ewî jî xwe girtiye. Û em jî çû ya Rabbî tu tu kerîm î ya Rabbî. Xweyî ne zehmet e ne zehmet. Navê baş e vê gavê baş e şikir ne şî berê ye berê mesela befê gela tabe vê gavê baş e îdare ye hema şikir hema îdare xwe dikin heta em lê dikene bihar û bihar em dikene ker û berden baş e şikir. Çend biznê te hene? Xwedê wekîl hema yê min û mala bavê me 45 biznek me yê heyî e. Xweyî navê Xweş e ne nizam. Gavê baş e şikir elhemdullah. Alifê wî hemî yê mal. Tu çi alifê didî bizin? Xwedê yekê hema em cihî bo dikirin çilîmê hey kaşîn ma hey em dikenê bo direşînin û dikene bohta hilizê min denê heta lê dikene biha. Heta di hev sêmehê he heta di bore. Ê xwedê he sêmehê sêşamê hê zistanê zehmet Hûn çi kîr zoma hûn çi kîr zoma. Zoma me ya hel rixê hê bê şebab em diçine meydana mal wêrê bihara em diçine wêrê. Hûn çi elkê. Em diçine û zistan em Tîna mal û xudan dikin heta lê dikin bihar û bihara cayê diberden bo wî Bes hemî bizin in mihên te nîn in. Xwedê bira me biz meha yê me bizinê xwe kî nav vî miletî ma vî vî çiyayê me ne yê pazê ye yê biznî ye tu zanî e mesela bo Ne yê miha ye yê bizna ye. E yê bizna vere bo bizna xweş e nê miha ye mehê mesela lê hêvçîna zozan av kirin me hema yê hinde be. Heçî şivanê heyî stranbîjin jî. Wellahî bira ez ya strana ez ma rastî we de bijîn ez bo strana sifir ma rastî xwedê wekî min stran Tu hema bijî em ê bijî dengê te nexweş e. Xwedê wekî bira min zanî va ma kelîme jî min zanî ez ser her du çav xwe bo hebîjî. Ne bijî de qelem bijî nexweş e. Xwedê dengê gelî nexweş e ez nizanim jî xwedê wekî bo strana xwedê wekî. Hema lê kurtoyî. Xwedê wekî ez nizanim ez digo ku bijîn teşekkür heval dikim. Sohbê ez hene gotiye ser jî min. Ser serê me hatin ser çavên min. Navê te çi bî? Aram. Serçevaram hûlî hûn vê lehîsîkê dikî hûn ew jemê destê xwe bişkênî, lingê xwe bişkênî, sirê me yê bişkê. Serê me naşkêt, destê me naşkêt. Ne weye. Dayik û bavê te nabijî tu çî te xwe xişand? Ne. Kesa nabijî ne weye? Ne. Bes hûn çî hûlî xwe xişînî ser vî dû ne hûn çi? Tu cana dîye ne firên tu nîne. Tu ma tu ereba bî firênê dema firên teqo hûn difirî ser va çêl û çiya û vê berfê û vê qeşoyê ne ne sor e vê cê. Ne. Ne weye xweş e. Ê de xwe baş e nexwe hûlî xweş bî em jî denemiştî xwe xweş e nexweş e ne baş e. Belê. Vê cê hûn ê kîj bîdonê bidî min? Bîdonî ez ê xwe de. Ne 240 inceq esî da raz bibe ez hûlî hûlî dirêj û rap rap e û hûlî way hewe ez ne kiçikû xwe ez way he kiçik biyo. Ya. Ere walla. Ê de ka baş e tu sax bî spasiya te dike. Navê te çi bî? İsmail. İsmail halê te, rewşa te? Baş. İsmail em te bigî tu ser vîdûnê xwe yî ereba te jî bifirêne. Tu bifirê te hevalê qemeracî bikî ji xwe dilê me ne qemeracî be qemera me bişike dilê me wê vaye. Ne malê kulê. Xweş e ne xweş e? Gele xweş. Na gele xweş e. Halê te çi ye? Navê te çi bî? İbrahim e navê. İbrahim sêr te hemî biye qeşa doyê rebene giya te nemayê ji te re. Wela tu biçî malê tap û repê ji te bîne. Tu dibînî te hulê tu sergî ketî. Oo. Tu kengî ketî hulê? Ez avê gavê ketim. Ne ya? Erê wala. Hor sirê xwe heve canim benîm, hor sirê xwe heve qurban. Tamam. Tamam. Hûn hevalê xwe re hulê dilehîzî ne hûn tu ca şer nakî her demê hûn dilehîzî ne waya hûn. Erê wala. Aferîn şevere, serketin şevere, hûn her dem holê keyfê û xweşiyê de bî. Bo ev ke heçî me temaşe bike. Zarokê wa bê bîra wa yê bijî xwezî em jî wey wa keçikû biya, hûn em ser vê de biya, ne derdên dinyayê hebiya, ne qehra dinyayê hebiya, ne derd û kederê me hebiya. Bo ev ke heçî me temaşe bike yê wey fikrê mejî wa de bibore. Ne welye ma? Erê wala. Erê wala serketin şevere hûn here bî. Navê te bi xêr? Navê min Amed. Serçava Amed. Amed jî û hevalê me Qemercî jî Ameda rengîn hatiye. Halê te çi ye? Xweş e, nexweş e? Baş e. Lehîzî ku he xweş e? E. Ê de xwe baş e. Em ê hev re niho biçî bi lehîzî ku em ê xwe vêca hevalê Qemerciyê me ka lingê min şikest, sirê min şikest. Baş e bername bero xilas bîne, tişt çê bijî hûn ê yek dî peyda bikî pey bîne. Kawa ser çava tu bî mêvanê me. Bawer bike dengbîj û hunermend ez hejî bikî kawa ye. Tu ser çava xêr û silamet bî mêvanê me. Eyvallah. Tu çi dikî, tu çi kar dikî, tu be berxweyî vê dê. Eyvallah. Çend mehê te hene? Heft. Çend berxê te hene? Tek eve ye. Ev tune ye. Doyê Rebbenê Xwedê bereketê bide, Xwedê Teala 7000 dî bixe nasîbê te kawa. Înşallah. Nexwe niha ev qedr e jî an e? He. Çunke ew tune heye. He, tune heye. Temaşevanê hêja birayê me kawa ev berxê he tune heye. Înşallah bibe 7000 dî deqine hevalên min jî çê bixwîlî. Te navê te navê li berxê xwe kiriye, navê vî berxê çi ye? Wallah nav min hêj nedêne ase. No. Em navê vêxî çi? Mesela ev çi tuxmê? Hûn çi hez ken? Hûn çi hez ken? Mesela çol e, hemdonî ye, tebeş e, ev çi ye mesela? Tebeş e. Tebeş e ne waya? Demek ez pîr bîme lê têm bîra me an e? Erê wala. Wala berxê te jî speh ye. Ez ji xwe ez ez hiş azad dike, ez hiş heywana dike. Bêje berxê te jî gele taze ye. Gele taze. Tu qedrê digirî ne waya? Erê wala. Tu çi didî? Cihî denê, kay denê. Ko nîsko ye, yo moşko ye, yo fasulye ye, yo spî ye, yo çi ye? Ya unc ye. Ya unc e. Ji xwe ya uncê û helizê bi xwe yê hor bibe. Erê wala. Ne waya? E. Lê keyfa wî jî ji te re tê ha. E. Fetke te. Zane tu qedrê digirî. Erê wala. Nexwe gundê Orûşo. Ev berx tenê vê de heye. Em ê bijî gund dige û kulin dige. E. Ne waya? Erê wala. Lê zemanê berê vê de gel pas hebîn bawer ke. Ne waya? E. Navê te çi bî? Sînem. Wey Sînem tu ser her du çavê dengê botan hatî. Holê te, keyfa te çi ye? Wala baş e xal. Xalê te çi ye? Wellahî tu sax bî. Me 1500 hêvî ji kawa kir heta hat rûnişt. Ya. Maşallah tu diyaj hatî rûniştî. Kawa tu ser çavê min biçî. Ew mineta te û hatina te û heta Sînem tu rûnê. Kawa tu ser çavê Sînem ne me ewilê tu dîtibiya ma me ev xwe hêvî û rica ji kawa bikira. Hezo hêvî me jî kir heta hat bêde. Ya. Tu çi mektebê tu no çi? Ez çim. Tu çi? Ser çi? Tu qer berxê xwe hejî dikî ne waya? Em vî berxê bibîş xwe ron berxê no sekine jî. Hor biya wala hindî kova ced ece hor biya Xwedê Teala silametiyê bide cê bifirre babo. Tu jî cedidî berxê xwe. Ne waya? Şivanî tu hejî dikî tu biçî ber berxwe an tu hejî nakî? Hejî nake. Ne waya Xwedê tu qenşî ez biçî va tehtil erda ve hişk û holayê bê cihane dibijî xweş e lê bi Xwedê nexweş e ne waya? Birê min sobe çend sal e tu vî gundê de tu çi karê dikî tu çi îşê dikî? Wala va eva 100 sal e min. Bav û bapîrên me li vî gundî bûn. Emrê te çend e? Emrê min 60 sal e. Pîşiyan û 40 sala tu 20 salî bî. Wa 20 saliyên xwe de te vê bakurê Botanê gundê Orûşê te çi îş dikiya te çi nakiya? Xwedê ez me dukan hebû. Me berê şivanî dikirin berî dukanê. Belê. Rêncber bûn nav pazî bûn. Pazê me hebû. Piştî me dukan vekir me li ber dukana xwe bûn. Dikandarê xweş bî nexweş bî hingê tu hingê ticarê mezin î pîşan û 40 sala heçî dikandar nihof gelek fabrîkatör bi ane. Dikandar hingê gelek xweş bû erê wala dukan ewil dukana me li gundî bû gelek alişveriş me dikir ma hemî gundiya hemiya anî alişverişa xwe dukana me dikirin. Belê. Wê tarîxî vê gavê no wê gavê marketê vekirîn dukan me ya zeîf bû hê kes nade dukanê tiştê giran bû. Yani hingê ji niho xweştir bû. Hingê ji niha gelek xweştir bû. Jiyan hewa kuçerê hingê çawa dimeşiya heve çawa Em çûne meydanê em di sê hêvan man li meydan meydan belekê. Belê. Jiyana me hingê ya xweş bû gelek xweş bû. Yani feqîrî hebû bes moralê însanî xweş bû. Zuzana gewên xwarinê çi geya heve dixwarin heve çi diçin tu ji me re bijî ji temaşevana re bijî yên mereq dike em gelek kêfxweş î tu navê wa geya tên bîra te ew geyên me dixwarin. Ew geyên me dixwarin bê bêza hebû sîrek hebû pîvazok hebû me ev dixwarin li meydanê. Nav sîsin û beybûna werdî bîna wî rê xweş bû ava kaniya nebû ava befrê bû bes me şehetê me em gelek pê memnûn bûn. Yani kanî tune bîn bes ber. Kanî tune befir bû. Ava xwe çawa çêtiya? Ava me ger çêkir gerên mezin çêkiribûn. Belê. Av ta de gera miletî vedixwe. Kevîn mêd befrê hebûn befir befra xwe befra xwe paçinî kerkol dikire ser و av avca ava ta de gerê av me jiyana me ava me me hemiya bi avê boran yani. Bes welê jî xweş bî. Welê jî gelek xweş bû. Tu niho çi tî yani îro tu çi tî tu çi karê dikî îro? Xwedê îro em çi nakin me tê nivîje dixwe dikim çi ne mal ma me xwe kenî. Çi Bes ew. Ya piçkere hesiz dim em çi şola nakin vê gavê erê wala.